پشتی کو پککه پارتیا کارکرین کردستانی بریارا بداوی آنینا شر چکداری آنی بریار دا و پشت راجی هنک گاوین پراکتیک آویتن مثلا هزین گریلا جباکوری کردستانی و جاری مزاپی درخستن نها لبندا برسفکه پراکتیکه یا ترکی یعنی البنده کو ترکی تشتکی بیجه گاوه که باویجه لی انقره چه بیجه انقره و هف پیمانین وید بیجن دوی پککه به تمامی جا عراق لا عراق و لسوریه چکان دینه yani davi lehbuna xoya çekdarî bîne. Li aliyê din Komisyona Taybet ya Parlemana Tirkiye ji bo çareseriyê xwe amade dike ku encamên serdana xwe ya ji bo İmralê ji raya giştî re eşkere bike. Hûn dizanin şanda Komisyona Parlemana Tirkiye li İmralê hevdîtineke nêzîkî 3 saet û nîvan li gel Serokê PKK Abdullah Öcalan pêkanî bû. Barageheke hêzên parastina gel HPG ku baskê berê leşkeriyê PKK ye li Qendîla Herêma Kurdistanê. Fermandarên bilind ên wê partiyê piştî kongreya hilweşandinê û biryara dawîanîna şerê çekdarî çend pêngavên pratikî avêtin. Wek şewitandina hejmarek çekan bi awayekî sembolîk vekişandina hêzên xwe ji Tirkiye û Bakurê Kurdistanê û di pêngava dawî de jî vekişandina zapê. Niha çavên wan li pêngavên dewleta Tirkiye ye. De esas dixwaze. Zivana yek azadiya rêberapo û ev yasal gîvence bibe. Ev nebe ji xwe sernakeve ev süreç. û ya diduwa gelê Kurd anayasa Tirkiye'de fermî bê qebûl kir. Yani sadece işte em Kurdara birane tarixê me berê bevdîra hene û van axaftinê wisa bi devkî meşruiyetekî xwe nîne. û me jî tatmîn nake çikî em hevdî baş nas dike. Desthilat jî ji PKK daxwazên zêdetir dike. Serokê Partiya Yekîtiya Mezin ku hevpeymanê AK Partî û MHP ye li Mêrdîna Bakurê Kurdistanê got ku Tirkiye bi vê rewşa niha razî nabe. Sadece Türkiye'de silah tenê bi gotina min li Tirkiye çek danî nabe. Eger tu li Sûriyê li gel Amerîkayê hebûna xwe berdewam bikî, li Iraqê li gel Amerîkayê hebûna xwe berdewam bikî, Tirkiye rê nade vê yekê. Zêdeyî salekê ye li Tirkiye ji bo çareserkirina pirsa Kurd pêvajoyeke nû dest pê kiriye. Ji pêvajoyên berê cudatir vê carê bi destpêşxeriya Serokê Partiya Herî Netewperest a Tirkiye ku Dewletbax çeliye û wek projeyeke stratejîk a dewleta Tirkiye dest pê kir. Li parlamentoya wî welatî komîsyonek ji bo rêkarên yasayî yên pêvajoyê hat avakirin. Li gel guhdarkirina li Çîn û pêkhateyên cuda ji bo hevdîtina li gel Öcalan şandek jî çû girava İmraliyê. Pênşema bê Komîsyona Parlamentoyê dê cara nozdemîn bicive û encama serdana şandeya İmraliyê binirxîne. Fermandariya Navendiya Artêşa Amerîka ku weke Centom tê naskirin ragihand ku di operasyoneke de li gel Wezareta Navxweya Sûriyê bêhtirî 15 embarên çekan ên Daişê li başûrê Sûriyê hatine ji nav birin. Gelek cebilxane jî ketine destên hêzên Amerîkî. Li gorî daxuyaniya Centom operasyon di navbera 24 û 27 meha derbasbûyî meha 11 da li gundewarê Şamê çêbûye. Ew operasyon hem bejayî hem jî ezmanî bûye. Brand Koper fermandarê Centomê dibêje wê operasyonên wan li dijî Daişê li Sûriyê berdewam bikin. Serokwezîrê Iraqê Mihemed Şiya Sudanî û nûnerê taybetê Amerîka ji bo Sûriyê Tom Barak li Bexdayê civiyan li gorî daxuyaniya Ofîsa Serokwezîrê Iraqê her du aliyan tekezî li ser wê yekê kirine ku Iraq diwarê praktîk de alîkariya aramiya li Sûriyê bike, diwarê aborî de jî bibe alîkar. Ev serdan yekem serdana Barak e ji bo Iraqê piştî
گوکا نونر تایبت یه سروک امریکا جبو سوریه هاتبو دست نشان کرن و دست بکار کربو